Mesajê Serokê Neteweyî berdewam e ji bo ciwanan dixwaze ciwan rola pêşengiyê bilîzin. Gerek ciwan nizanim çi bikin, gerek ciwan nizanim çi bikin. Heta niha Xapo rexne li ciwanên şoreşker nekiriye. Ev ciwanên ku zarokê xelkê direvînin. 14 salî, 13 salî, 15 salî, 16 salî wan direvînin û ji wan re çi dibêjin peqeqeleşme wan peqeqeleşme dikin. PKKleşme jî qonaxa yekemîn a xapandinê peqeqeleşme yî piştî wê tirkleşme yî piştî wê zebeşleşme yî. Wanî li gorî zebeşleşme a Apo yanî a qonaxa herî bilind a herî pîroz a herî xelas yanî ti kes nagihîje zebeşleşme. Peqeqeleşme, Türkleşme, Baxçelîleşme, Türkleşme û piştî wê zebeşleşme a Xapo. Xapo dixwaze ciwan xwedî rol bin û rola pêşengiyê bilîzin. Ê ku mala ciwanên Kurda xira kir ev Xapo. Ji berê jî heta roja îro. Mixabin ev biraderên me yên Xapocî ê Bakurî û ev ê ku wilo xwe entelektûel dibînin û xwe rewşenbîr dibînin û xwe parlamenter û siyasetmedar dibînin. Hûn kî ji wan dixwazin? Ê mînak ez ê bêjim yanî ev ê ê keneke û teneke yanî sê navên wilo berbiçav Remzî Kartal, Zibêr Aydar, Osman Baydemir. Her sê. Her sê. Ev pirs ji bo wan e. Ji bo van her sê kesê han. Ê ku ser medya PKK dertên û diaxivin û behsa çareseriya mesela dikin û xwe aqilmend û siyasetmedar dibînin. Di navbera Tevgera Rizgariya Filistînê de bi serokatiya Yasir Arafat û Îsraîlê de dema pirsa Filistîniyê çareser bû, peyman hebû. Peymana Oslo heye. Metna wê heye, qonaxên wê yî destpêkê heye. Lihevhatina di navbera her du aliya. Gerek Tevgera Filistînê çi bixwaze, gerek Îsraîl çi bixwaze. Îsraîl wekî dewletekî atom 300 fuzeyê wê yî atom heye dikare dinyayê giş xerab bike. Ji Yasir Arafat nexwest tevgera xwe fesix bike. Îsraîl li kur, hêza Îsraîl li kur, qeweta Îsraîl li kur, ekonomiya Îsraîl li kur, rol û lobiyê Îsraîl di nava dinyayê li kur û dewleta Tirk li kur. Lê dewleta Tirk ji Xapo xwest tevgera xwe fesix bike, Apo jî ji tevgerê xwest xwe fesix bike, kongre li dar xistin û fesix kirin. Di dîroka PKK de du cara PKK hatî fesix kirin. Du cara. Carekî di salên 2000 2001ê dema kadek çêkirin, Kongra Netewî ya Demokratîk a Kurdistanê kirin kadek, piştre kirin Koma Komelên Kurdistanê, piştre kirin Koma Civakên Kurdistanê. Ev çîrokên hanê di dîroka PKK di fesixkirin du car bû. Xwe kongra dawî ya dawî bû. Ana carekî din PKK dîsa were Cemîl Bayik PKK dîsa were kongra ji nû ve avakirina PKK kesekî dî ya silav jî lê neke yanî. Em vegerin çareseriya pirsên netewayî, pirsên gelan di navbera hêzên tevgerên azadiyê, tevgerên rizgariya netewî, tevgerên siyasî peyman hene peyman. Peyman dema rehmetiyê Mela Mistefa Berzanî û bi rejîma Sedam Husên û Ehmed Hesen el Bekir di 11 Adarê de 1970 de peymana 11 Adarê hebû, peyman hebû. Heta niha jî metna wê wekî belge heye. Peyman hebû, kaxet hebû. Di navbera ya di diyalog û çareserkirina pirsa Îrlandayê de peyman hebû. Di navbera Sinn Féin û û Îrlanda peyman hebû. Di navbera diyalog û kontakta di nav Îta û û Spanyayê de di çîrokên diyalogê û çareseriyê peyman hebû. Lingên Tamîl û Sri Lanka peyman hebû. Li hemû deverên dinyayê li hemû deverên dinyayê çareserkirina pirsên û netewî wekî pirsa gelê Kurd peyman heye. Remzî Keltal, Zubêr Aydar, Osman Baydemir, giregirên medya pkk û Kanî ew kaxeta di navbera Xapo û dewleta Tirk peymana di navbera wan de hatî morkirin ku em bêjin wele va çareserî heye. Li gorî van çareseriya hanê gavek ji vî alî gavek ji vî alî. Kanî ew peymanê kanî ew belgeyê hanê. Tune. Ez pir bi kurdî bi zimanê erebî rexne li peymana di navbera Qesedê û rejîma Colanî dikim. Lê niha li vê derê peyman heye, belge heye, îmzekirin heye û xalên zelal hene, heft heşt xalên zelal hene. Çima Xapo ji Mezlûm Ebdê re dibêje şagirtê min û layê min û nizam çi layê wî û şagirtê wî bi rejîma Sûrî re peyman mor kir û serokê Komara Sûrî ê demkî Ehmedul Şer'e li ser vê peymanê bi navê bi navê serokê Komara Sûrî heye. Peymana di navbera Xapo wekî serokê netewî û rêberê gelê Kurd û PKK û MKK hemû kanî ew peymana di navbera wî de û Recep Tayyip Erdogan, di navbera wî û Dewlet Baxçelî, di navbera wî û Brahîm Kalin, di navbera wî û Hakan Fîdan kaxetekî ji me re derxînin, peymanekî ji me re derxînin ji bo bibe milkê dîrokê em nas bikin. Tiştek wilo heye? Na tune yî. Devkî. Hemû devkî. Ez nizanim evan hevdîtinên Xapo li ser telkonferansê ê ku bi Mezlûm Ebdî û Îlham Ehmed gerek ji aliyê Mezlûm Ebdî û Îlham Ehmed were qeydkirin. Ev vîdeo were qeydkirin ji bo bibe belge. Wenda nebe ji ber ku kaxet tune ne. Li ser kaxet tiştek tune ye. Peymana çareseriya demokratîk û çareseriya quzelqurta demokratîk û karafiya demokratîk tune, tune kaxet tune. Tiştek wekî belge, wekî peyman tune. Çawa pirsekî wekî pirsa gelê Kurd ku emrê wê 100 sal. Apo bere bi qurbana Idrîsê Bedlîsî bi. Idrîsê Bedlîsî bi Sultan Selîm re dema ket nava diyalogê peyman hebû. 1514 berî çi xwe sal berî 500 salî 500 salî yekî wek Idrîsê Bedlîsî bi Sultan Selîm Yavuz re Sultanê Osmaniya re kontakta dîrekt û peyman hebû. Wisa tê gotin. Hevhatinekî bi vî rengî hebû. Ev xapo çima heta roja îro bi dewleta Tirk re bere bi dewleta Tirk bêj dewleta me ye ji bere bêje ca min Tirk e, xwa min Tirk e, pîrka min Tirk e, bavê min Tirk e, her tiştî wî Tirk. Bere bêje xem nake. Bes bere hemû tişt bi belge bin. Dewleta Tirk a kûr dikare ji Apo re qesr û qonaxa çêke. Ji ber ku Apo zerer û ziyan negihan dewleta Tirk bi qasî belgeyekî. Kaxezek jî li ser dewleta Tirk tune ku bibe milkê dîrokê. Ku dewleta Tirk û serokê rêxistinekî siyasî li hev kirin li ser vê mijara hanê. Li ser teslîmbûyînê heta teslîmbûyîn. Hinek hêzên siyasî ku bixwazin xwe teslîm bikin peyman heye. Em ê werin xwe teslîm bikin, ev peymana hanê ev yek, ev di do, ev di sê hûn êrîşî me nakin, hûn tiştekî ji me nayînin. Na. Dewlet Baxçelî eşkere dibêje, ê ki tê ser sera ser çava ti problemî wî tune bi, kuştin miştin tune bi di meselê de, ê were efûkirin. Wekî din wê hukmê xwe bixwe. Xwelî li serê vê çareseriya demokratîk bi ku hûn pesnê wê didin. Remzî Kartal wê derkeve bêje vana klasîk in. Kurohayê xwelî ser em klasîk in, dinya hemû bi belgeya danûstandinê bi hev dûr dike. Aliyê ekonomî, aliyê siyasî, çareserkirina pirsa, li dîrokê biner, li dora xwe biner, li Filistînê biner, li li Îrlenda biner, li Baskê biner, li hemû deverên dinyayê. Çareserkirinên meseleyên netewî, civakî, siyasî bi peymana, bi kaxeta, bi belgeya tê ewkirin. Ne bi têlkonferansa were telîfona ji te re veke û te pîs bike û te biçûk bike. Hey xwelî ser! Hey xwelî ser Remzî Kartal û Zibêr Eydar, Osman Baydemir. A Kurdistan di vir de ye, Kurdistan di dilê Murad a, Kurdistan di dilê min de ye. Birê me ez va ev tiştê wilo tiyatr, tiştê şanogeriyê, tiştê ku wilo tu di parlamentoyê wilo wek şanogeriyê bike û tu nizanim çi bike û ev nelazim e. Ji Apo bixwaz bi wek çawa ku tu li hemberî dewleta Tirk tu dibêje Kurdistan li vir de ye, ji Apo jî dibêje Kurdistan li vir de ye Apo. Kanî peyman ew bazariya te bi dewleta Tirk kir te gihand vê qonaxa hanê Kanî peyman rê me bid. Em peyman bibînin. Em çavê xwe çawa bi dîtina te û fiqrê te û dilqê te dikin, em kaxeta ku te tu dewleta Tirk we li ser hev kiriye, li ser Kurda we li hev kiriye, wê peymanê rê me bid. Peymana firotina gelê Kurd, firotina Kurd û Kurdistanê, firotina PKK, firotina doza gelê Kurd, firotina Qesedê rê me bid. Te bi devkî îmze kiriye yan na? Vegerin li dîroka PKK kîjan telîmatê tesfiyebûyînê tim bi devkî Apo bi nivîskîn de nede negorî. Ev mesele tarîx eleqeya wê têkiliya wê bi bi mentelîte û şêwazê rêvebirinê ê Apo heye. Wê emr û telîmata kuştina Çetîn Gunggur bide, lê bi devkî. Wê emr û telîmata kuştina Enwer Eta bide, bi devkî. Emr û telîmata kuştina Mihemed Caçiner bide, bi devkî. Ne nivîskî ku îmzeya Abdullah Ocalan ez emir didim bi kuştina filankes, filankes, filankes. Di tarîxa PKK'ê de hemû Tiştê ku ez dizanim tune. Kaxetekî ku Apo pê tawanbar bike ku ev biryara kuştina filankes ya bêvankes di nava PKK'ê de heye Apo li ser îmze kiribe tune. Eynî çîrokê ku niha bi dewleta Tirk jî kaxetek tune. Ku em bêjin xal û bend û nuqteyên ku li hev kirine yek, do, sê, çar wekî vê peymana hanê, wekî peymana ku di navbera Mazlûm Ebdî û Ahmedul Şer'a Colanî çêbî. Qenc û xweş kir Mazlûm Ebdî ev peyman mor kir û li gorî Apo neçû. Tevlî ku yanî di xizmeta dewleta Tirk de ye ha ev peymana hanê peymana dehê Azarê binerin agir ketî dewleta Tirk dixwazin ev peyman rojkî berî rojekî bi cî bê ji ber ku di berjewendiyê wan de ye. Lê tiştekî Apo eleqeya wê bi resmiyetê bi bi belgebûyînê, bi dîkumentkirinê, di warê peymana û lihevhatinê, di warê çareseriya demokratîk tune. Eger hebe derxînin. Fermo, Zibêr Eydar Kaşmir derxîn. Remzî Qertal Kaşmir derxîn. Ev peymana lihevhatina Apo, peymana çareserkirina demokratîk a pirsa Kurd wê derxînin. Bi kî re? Terefê dewleta Tirk kî ye? Mît e, hikûmet e, artêşa Tirk e? Kî ye? Em nas bikin. Gelê Kurd nas bike. Şefafiyet ev e. Çeqilmaz Partî divê eşkere bike. Yanî heta vê dereca hanê wilo firotina bi devkî heta ne bi nivîskî jî yanî. Dewleta Tirk wî heq nade Apo ku me bifiroşe lê peymanekî nivîskî hebe yanî ku dewleta Tirk ser o me îmze kirî ku ez vî gelê han dikirim û ez wî tirkleşme û ez wî zebeşleşme bikim û ez wî kerleşme bikim. A bi vî mentiqê hanê Apo nêzîkî dibe. Bes bêjin onder û mûnder û rêber û mêber û di wextê xwe de bû. Di wextê xwe de bû. Mala min ê Şemê bira zewican. Apo banga Apo di wextê xwe de bû. Qesra Apo li ber behrê ye û ala Tirka li serê ye û gelê Kurd li berê ye û kêra Tirka di destê de ye, destê wî de ye. Û Kurd jî qurbanî ne û Kurd jî kole ye wilo vî mintiqê hanê ye. Nêzîk dibin. Kurdê derdora wî, Kurdê ku pê hatine xapandin, bi xapo hatine xapandin. Hêviya me ew e sala 2026 a xapandina tevgera xapoçî gelê Kurd piçekî jê hişyar be, ji xapo û derewên xapo hişyar bin. Jana mezin, derdê mezin, kula mezin xapo ye, ne dewleta Tirk e. Ne dewleta Tirk e. Dewleta Tirk hatî naskirin lê hîna xapo bi gelê Kurd baş nehatî naskirin. Mixabin ev.